Me got merheba ey mirovahî. Merheba ey mirovahî. Kuro, kuro law keçê min natin vir. Na wala tu kes nehatî vir. Xêr bû. Ya ez çûm malê ez çûm malê ne li malin jî natine virê jî min got belkî li vir hela avkê bidin min. Qirka min ziwa Ka bisene bisene. Ez çayekê bidim te xalê Şêro. Ez ketim. Xêr bû xalê Şêro. Ya vê sibê zû ez ji mal derketim zanî. Ez hatim ku werim çayxanê. Min dî telefona min got zir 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 lêxist. Min got la hewle wela quwete îlla bîllah la hezr û bismil û çingiş. Min got vê sibê ev zû çi min digere. Nez min telefonê kura ez vêm avê bîn tu çayê tînî. Av tune. Ê tamam tişt nabê tişt nabê. Erê min got kî ne li min digerin. Min hêrî keça min perîşan û gulnîşan. Min got keçê kerem ku hûn çi dixwazin gotin bavo dilê me fistiqê Entebê dixwazê. Enteb. Erê min got keçê min ana çima dilê we tiştekî din naxwazê. Heh, wa di mal de em bê gûzê Adil Cewazê hene, hinarê Sêrtê hene, beîvê Mêrdînê hene, bastêqê Qulpê heye, çima dilê we wan naxwazê? Vana hemû di mala te de hene? Erê wala eyb e mirov bêjê, di bin mala min de depokek heye qasî stada şilbê sporê ye. Ew qas be? Eyb e mirov bêjê wellehî ew qas tijî ye, ez bi nigê xwe derê wî digirim. Na lo. Erê, derî nê girtin. Performansa wî jî derçû ya. Ê? Ê ê ez çi bikim min kir nekir min wan îkna nekir. Ez neçar mam min ez ketim rê û çûm Entabê. He tu çûyî Entabê he? Erê ez çûm Entabê. Entab. Kuro erê erê Entab ew. Ez bim keçê min winda bûne hûn bi Entabê mane heyrê. Ê ma, ma çima li vir nebû tu çûyî Entabê? Eh Ent. Kuro law yê vê derê diçin ji Îranê tînin dibêjin fistiqê Entabê ne. Yeka din jî min got ez herim destê xwe ji darê wan jê bikim ez tiştê xwezayî didim zarokê xwe zanî ji yê organîk. Ji bo ku jîr bibe. Erê erê. Ya wellahî ez ya ez çi bikim ez çûm malê jî min got ez bidim wan ne li mal bû jî min got belkî hatibin vir. Ê ka ez herim wele bila çay bimîne. Hele ez herim ez herim. Ya. Me got merheba ey mirovahî. Erê erê we got ey mirovahî û ku de ne he? Ya bavo karê me hebû. Em çûn malê tu ne li mal bû me got te qest li çayxaneyê em hatin vir. Ya neyse neyse werin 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 hûn bi xêr hatin. Welleh min we pir meraq kir ha. Nefiste. Neçim cara min careke din careke din we xeber neda min ciyekî va neçin ha. Werin hûn bi xêr hatin. Spas. Hûn ze lezoyê vedixwin ji we re bînim. Kuro lezo çi ye? Çima? Tiştê wisa tewşo mewşo. Wan min fistiqê organîk ji wan re aniye bila wan bixwin. Ka binin tamo xweş in. Hendika bibe ha, yana mîna hirça ji wan re nehê. E tamam tu şa. Ka hela bêjin hûn li kê derê bûn we qas we meraq kir? Bavo, em li malê bûn, me dît telefona malê dibêje zîr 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 lê dixe. Lê xist, me telefonê vekir, hûn zanin ev kî bû li me geriya? Kî bû? Ji Bazîdê hevala me Gulbahar bû. Got Gulnîşan perîşan, Gulnîşan perîşan zû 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 alîkariya bavê û Şêro ji me re lazim e. Erê erê got lazim e. Me me telefonê rakir, me got Gulbahar em dikarin ji bo we çi bikin? Got, Çiyayê agirê xwar bûye, hindik maye ser me de were xwarê. Çi çi? A çiyayê agirê xwar bûye? Erê erê. Ê we çima ji ber bavê bavê xwe re telefon nekir? Ev wisa bavo em ana dibêjin. Erê, got xwar bûye, bavê xwe Şêro re bêjin zû were rast bike yan ne wê bikeve hemû mirovahî di bin çiyayê agirê de bimînin. Ê ka ez rabim herim wê gav. Bise bise bavo, me me got bavê me çiya Entebê ji me re fistiqa Entebê bîne, wella li Entebê ye. Erê, piştre em rabûn, em wisa zivirîn zivirîn kincê me guherî, piştre me berê xwe da li rêya Bazîdê. He, hûn çûne. Ew em bi çi çûn Bazîdê? Em ji fikirîn, me got Gulnîşan, Perîşan hûn ê bi çawa herin Bazîdê? Em fikirîn fikirîn fikirîn, hah! Piştre me dît leylegek li hewa difire. Erê erê leylegek li hewayê. Min dî hat li ber me sekinî. Got xwe bavêjin pişta me. Me jî xwe avêt pişta ser leylegê. Pişta leylegê. Erê piştre em firiya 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 em gihîştin ezmanê. Piştre me dît du heb balafir. Yek ji vî alî tê ji yek ji wî alî. Hindik maye hev du biqelibin. Hindik mabû li hev biqelibin. Me xwe avêt ser pişta balafirê me riya wan guherand. Pilot nexeyîdî. Çawa nexeyîdî? Lê lê em hêrs bûn me got hiş be! Me pilotan re got hindik mabûn hevdu biqelibin hemû mirovahî bimre. Îja tu doza çi dikî me we xelas kir. Ya piştre me berê xwe da li rêya Bazidê. Erê wexta ku em li ser Okyanûsa Wanê de derbas dibûn me dît balafir ket turbulansê. Ewsa dihejê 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 qelibî berê xwe da li xwarê hindik mabû bikeve nava okyanûsê. Îja em zanin bavê min qal kiribû di nav okyanûsa Wanê de cinawir heye nizanim çend heb devê heye. Erê hindik mabû hemû mirovahî bikeve devê cinawirê. Me hew dît teyrek ji wir de hat. Me xwe avêt ser pişta teyr û me bi baskê balafirek min yekê baskê wî girt, Gulnîşan baskekî girt. Me riya wan rast kir. Erê. Ya balafira. Erê erê. Piştre em gihîştin Bazîdê me dît gel heme hatiye pêşwaziya me. Gotin, Gelên Bazîdê hûn dizanin ev kî in? Ev keçên Şêro, Şêro û Tofik, Tofik qehreman in. Hûn bi xêr hatine. Qala min dikin ha. Wellahî helal be jê re, helal be. Paşê min serê xwe rakir, min ez çi bibînim? Me çi dît? Me dît çiyayê agirê xwar bûye hindik maye li ser nav navçeya Bazîdê bikeve. Keça min wê daha kutek vaniye bila binî. Babo, hiş be. Tu dikevî navberê ez ji xwe ji xwe bîr dikim. Ê keça min min got kutekê bide binî bi ku nekeve. Hat bîra me jî. Ê. Me got em dara jî nekin. He, hûn dibîne xwezayê jî diparêzin ha. Bijî ji we re keçê min, bijî. Piştre me got gelê Bazîdê, gelê Bazîdê hûn belav bin. Li Bazîdê çiqas wêris heye top kin bînin ji me re. Hemû belav bûn çiqas wêris hebû anîn ji me re. Erê, me werîsa bi hev re girê da, girê da, girê da. Me hew serê xwe rakir em çi bibînin? Du gurên li Sîbîryayê ji me re got keçên şêro hûn li wir çi dikin? Ha, baba ez çûme Sîbîryayê min nas kirin ha. Nas kirin. Me got tu nabînî çiya xwar bûye hindik maye li ser Bazîdê bikeve xwarê. Em wê rast dikin. Got tamam bes em jî hevalê gazî hevalê xwe bikin em jî werin alîkariya we. Û hatin ew jî alîkariya me. Me wêrîsa bi hev re girê da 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 me paşê ba da ba da ba da me havê ser çiyayê. Erê piştre me kaş kir me kaş kir me kaş kir me kaş kir çiyayê agirê wisa rast bû hemî mirovahê xelas bû piştre gelê Bazîdê wisa kincê xwe qetandin gotin perîşan gulnîşan perîşan me dît carekî de posterê me çêkirin li ser çiyayê agirê de wisa daliqandin. Gotin helal be ji we re gulnîşan perîşan ev keçê keç şêro ne. Helal be ji we û bavê we re. Me got çima bavê me? Me xelas kiriye. Îca bavê me. Me xelas kir. Helal e birerin ha, min naecibînin ha. Helal e birerin ya, welleh ya. Kuro çiqas ji davêjin ya şê ya. Ê keçê min, we pir baş kiriye lê ciyekî de kêmasiyek we heye. Hûn zanin çi ye? Mêze bavê we biya, min qet xwe rehet nedikir. Ew werîz min dikir qirka çiya. Ew balafirê ku hûn lê siwar bûn we berê we da wê dê. Min ji wan re digot deh deqe bisekirin. Min paşê werîsê xwe bi wan teyara ve girê dida û berê wan dida wisa. Min qet destê xwe nedida kê çiya rast bû. Yaw bavo em fikirîn fikirîn. Rêwiyê ku di balafirê de westandî bûn yê ku nexweş hebûn yê ku karê we hebûn me nexwest em riya we bikin. Ê heqa ku hûn fikirî bîn wellehî bijî ji we re. Ev bejna xwe li ber we ditewînim. Bijî ji we re. Bejna hava bavê xwe derbas kiriye. Eh. Wila helal be ji we re. Helal be, helal be ji we re. Aferim ji keşkê min re. Erê erê, gelê Bazîdê jî wisa gotin. Gotin helal be ji we re gul nîşan, perîşan, keçên şêro. Erê. Îba ne baş îba. Kuro Yaşo. Kuro xêr e. Çi bi te hat? Çi bû? Kuro hey mal xerab. Were ser hemdê xwe la. Ji van direwa re ne xerîb la. Ya Kuro were ser hişê xwe. Ya şu. Ana baş îbo. Çi bû? Çi bû? Ya çi bû? Çima ne başî? Ya te ew qas li hemberî van direwan li ber xwe dayê mal xerab ne. Tu nikarî li hemberî van direvan keçika li ber xwe bidî. Derew? Tu carî derew ji devê me dernakeve. Em keçê şêro ne. Xwedayê heq şahid e. Hat bijî ji we re keçê min. Hetanî niha peyvek derew ji devê malbata min derneketiye. Careke din e jî îftirayeke wisa nabêjin me. Nikarin hûn karakterê wisa zeîf in, hûn nikarin du deqa berxwe bidin. Welleh bîllah keçê min rabin heq. Rabin, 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 rabin. Rabin fistiqê xwe jî bînin bila van birçî hanîne. Bila ew bimîne çi hal û ew çi bûz nebin ew. Keçê min ha were hûn zane ez ê ji we re çi hele bi pêşiya min em ê birde hev. Ez wê ez gava çûm di nav çiyayê Qereş daxê de tu zanî erebe di aşîtê de mabûn hema ez wan ereba mam heyrî min yek wir da derxist yek wir da derxist ha were ez ê ji we re bêjim. Ya keça min zanî min ê gazî we bikirina niha. Kuro law avan a bêîmana a fistiqa jî. Wê qeda lê bikeve erê wele.